Hatinoçûna rêvînga û alûgora bazirganî navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiye berdewam e û ta nûke jî bo yek xolek nerawastiyaye. Her çend e Tirkiye gefên dayêxistina sinûrê xwe û herêmê diketin, lê aborînas dibêjin Tirkiye neşidin gefên xwe bi cih bîntin, çunke dê ziyanên wê pitir bin ji yên herêmê. Tirkiye neya mecbûr e dergehê sinûrî dayêxit li ser Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdistanê derwazeya bû hemî Iraqê. Neya mecbûr e du baştirîn bazarê xwe yê cîhanê ji dest bidetin li ser xatira ku referandûm hatiye encamdanê yan li ser xatira heta Iraqê jî. Aborînasek radigehîntin ku astê bazirganî navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiye salane gehiştiye 14 milyar dolaran û Herêma Kurdistanê xwedana xwe mezintirîn bazarî ye bo Tirkiye û pêşbîniya dayêxistina deriyê sinorî jî nakiten ne. Tirkiye dewletekî pragmatîk e yanî êk nîne her û her birayê wê, êk nîne her û her neyarê wê. Mesleheta wê li kê re dixwaze Tirkiye ser wê meslehetê bi rê ve çit. Feydê mezin Tirkiye ji me dikit, em sîkekî berbelavîn bo Tirkiye. Hemî dinya yanî yê hevrikiyê de ser vê çendê sîka Herêma Kurdistanê û yê mifowergirê mezin ji vê sîkê Tirkiye. Biryareke geleka xelet e heke Tirkiye sinûrî bigirit û ez pêşbînî nakim Tirkiye sinûrî bigirit. Aborînasekî dîtir jî dibêjtin heta ku herêm xwe ji fişarên Tirkiye rizgar bikitin, divêt em bazarê xwe yê navxweyî pêz bêxtin û deriyên bedîl bi xwe berev kitin. Li wî demî gefên Tirkiye çi karîgeriya xwe li ser herêmê namîntin. Kar bikit li ser hindê berhemê navxweyî bi taybet yê çandinê berfireh ket û înana aliyat û muidatê baş bi wek keriste, wek aliyata bînit bi kar bînit. Şêwazên serdem bo berhemênanê bi kar bînit. Nehêlit li ser binemayên petrolê bi tenê. Sererayî vê çendê jî ev eva nûke gev çêdibit. Çêdibit Rojava bi me bibite bedîlê duê û çêdibit her Iraq wek dewlet bibite bedîlekî dîtir. Piştî encamdana referandûma serbixwe ya Herêma Kurdistanê û dilgiraniya Tirkiye li ser vê mijarê, li hatinoçûna di navbera her du aliyan de berdewam e û rojane pitir ji 3500 otombîlên barherger hatinoçûnê dikin. Sererayê gefên Tirkiye bo dayêxistina deriyê sinûrî navbera xwe û Herêma Kurdistanê de, lê tanûke hatinoçûn û alûgora bazirganî navbera her du aliyan de berdewam e û aborîna jî pêşbîniya wê çendê nakin ev derî bête dayêxistin. Çunke bi dayêxistina deriyê sinûrî dê ziyanên Tirkiye mezintir bin şên Herêma Kurdistanê. Raab Omar, Kurdsat News, Xala Sinûrî ya Îbrahîm Xelîl.